Bi helkefta Roja Cilûbergên Kurdî her du amadeyên Dêrelûk ya Têkel û amadeyiya Zehrîra ya Siryanî fîstevaleke folklorî zanistî rê xistiye û nêzîkî 100 cûrên xwarinên Kurdî û cilûbergên Kurdî tê de nîşan dayne ku hin ji wan xwarina û cilûbergan berev nemanê ve diçin û tenê di fîstevalên folklorî de dihêne nîşandan. Ahengekî ku ez jî girêdayî keltûrê me Kurd a. Em gelek spasiya mamosteyê xwe û rêveberê qutabxanê dikin ku ev derfete da me em vê festivalê rabîn. Festivalê me bin devera gelek baş bin çunkî di keltûrê me yê berî nûke nîşe me den, nîşe her xelkekê dîden. Ekîd amanca van cûre festivala du armancê serekî yê teyn. Êk lê qutabî xwe bîr vekete ve encamdana festivala û çalakiyên hunerî û geştê zanistî eve layenekê gelekê giring e. Rêxistina van cûre festivalan ji bo mikomkirina peywendiyên birayetiyê ne di navbera her du pêkhatên herêmê wekû Kurd û Siryan. Hindê radgehînî tên ku pêkhatê vê deverê anku devera Dêrelûkê ji her du netewa pêk têtin, netewa Aşûrî û netewa Kurdî û ev cûre fîstevala û encamdana wê li qutabxanê Merem jî ew bû ku bo xelkekê diyar kin ku qutabxane pêgehê belavkirina rewşenbîriya pêkvejiyanê û lêbirînê ye. Ev fîstevala ji sê pişkên serekî pêk hatibû. Ew jî amadekirina xwarinê kurdewarî bûye û pişkeka din jî ya girêdayî folklorê kurdî bûye, wekû hunerê kûçk û dîwan û cil û bergên kurdî û amîrên kevnên kurdewarî. Û pişkeka din jî ya taybet bû bi amîrên zanistî ku pêk hatibûn ji beşên fîzya û kîmya û zîndewer. Nîhat Oremarî NRT, Nahiya Dêrelok.